Dil dixwaze here cengê, rext û tivinga min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û keleşa min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û tivinga min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û keleşa min bîne. Dayê welat Kurdistan e, li ber dilê me şêrîn e. Evîna wê pir giran e, ma tu nabînî rengê me. Dayê welat Kurdistan e, li ber dilê me şêrîn e. Evîna wê pir giran e, ma tu nabînî rengê wê. Dayê eger şehîd bibim, hesrê çavan e barîn e. Ser be ser nav civatê, deng bilind û bilêrîn e. Dayê eger şehîd bibim, hesrê çavan e barîn e. Ser be ser nav civata, ser bilind û bilêrîn e. Dil dixwaze here cengê, rextê tivinga min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û keleşa min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û tivinga min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û keleşa min bîne. Saeta te xweş be, mala te ava be. Ji bernama Awazên Veşartî dem baş, temaşevanên hêja em vê heftê li Mêrdînê, navçeya Qoserê, mêvanê bernama me vê heftê Selma ye. Em ê navê hev re Selma nas bikin. Merheba ji te re. Merheba ser çawa. Hûn çawa ne? Baş in, spas dikin. Hûn çawa ne baş in? Gelek spasiya we dikim, mala we ava be. Xêr hatin Mêrdîna me rengîn. Gelekî spas. Ser çavar hatine. Em jî spasiya we dikin, hûn bûn mêvanê bernama me û we me li mala xwe we kir mêvan, hûn bûn mezûbanê me û gelek gelekî sağ olun. Erê Selma niha em dixwazin te nas bikin, temaşevanê me re xwe bidin naskirin. Navê min Selma Öztürk. Li gundê Qoserê ez dijîm. Ev 15 20 sal bû jî ez hatim nava Qoserê wan. Ev 18 sal bû erê. Li vê dira dayika zaroka min kevaniya malê min jê wê tu çîka min zêde tuneyê. Kar û xebatê me ê partiyê heger çê bi can em tevlê dibin û werê û werê derbas bi jiyana me werê. Selma te çima awazê xwe te veşartin wek her dayikê dilê xwe de te negotiye? Ya me negotiye belkî dema me de hebkî eyb hebû, hebkî çîk hebû. Digotin hanî jin gerek timî xwe çîk dike, xwe biparêze, dijdîne, her tiştî hundirê xwe dibe dişêre. Ama ez bawer im çar hebê wek min şanslî tune yê. Ê min piştî ez mezin bûm, ez zarokê xwe mezin kir wan Min xwe lê qeliband ev tiştê dilê xwe de hêdî hêdî ez bi kar tînim, ez vê mezê bikim, ez dikim, ez dajom ser, ez gelkî xwe zor dikim. Ji ber berê derfetê me ne tune bû zêde. Em jin bûn, em bûn dayik, em bû qîza malê bûn, kevanî bû. Daymen hema her tişt di stê me de bû. Ji ber em ha mezin bûn, giştik çîka sorumluluğa mezin gişt di stê me de bû. Me dereng xist. Tu zanî te niha got ez şanslî min li gor dayikê di. Ne wer gor jinê di. Te wî şansî çawa ji xwe re çêkir? Wî şansa min çawa ji xwe re çêkir? Min heya demekê min min got vayî zarokê min mezin bû. Ez ketim fikara. Min got min tiştek ji bo xwe nekirî. Süreklî min ji bo malbata xwe, ji bo zarokê xwe min kir. Berî wê jî min ji bo zarokê bavê xwe û ciya xwe dikir. Min tiştek ji xwe re nekir heya wê çaxê. Min got bes artiq va ez zarên min ber firê ketin. Min got ez hêdî hêdî îşa ji bo xwe tiştekî dest pê bike. Ha derfetê min heya ciyê bikê yanî. Min xeyalê min hebûn ê bi çûçikanî bi min re mezin bûne û jî wana hêdî hêdî min dest pê kirê û ez ez diherim jî werê ez çîk dikim. Yanî her kes vaya dibê me yaşê me çûyê ya da ne hewcî ma piştî vî yaşî ez bikim wê bi çi bi êm wêya nekir ji xwe re çîk. Yani tu zan çawa hin gelek te got ya niha min ji bo xwe heya ez emrekî ji min ji bo xwe tiştek nekiribû ez bêm îja ez ji bo xwe bijîm. Xwedê ez jî wek te. Min jî mesela heya derekê ji xwe biçûkî zewicîm paşê zarok anî paşê zarok mezin kirin. Yanî Berpirsyariya zaroka û malê tev di stûyê min de bû. Zarok mezin bûn piştî her yekê gihaştin derekê min jî got ez îcar ji bo xwe bijîm. Eyn wek niha tu dibêjî û ez bawer im gelek jin û dayikê me jî bi vê fikriyê ne. Yanî bira tu zan çawa? Bira her tiştî dilê xwe dinehêlin. Illehî her însanek hesretek pê re heye ema yanî ya baş ew e tu wê hesretê tu çawa tu bifikirî tu bê ez dibê çawa ji dilê xwe derxim ez çawa mesela te jî te piştî te zarok mezin kiri te gotî ez dihî xwestekê xwe ê bi xwe yanî ê ji bo xwe ez bînim cî. Xwesteka te yekemîn ji bo wan tu ji bo xwe bikî çi bû? Xwesteka min yekemîn Ji bo xwe. Ji bo xwe. Erê. Me resîm pir dixwest. Pir biçûkanî min dixwest û pir jî bi min re mezin bûbû. Min resîm dixwest. Dema pandemiyê min rabû got ez ê ji xwe re dest pê bikim û Tevî ew nexweşî wan hat, her kes ketin dirû, hebkî siqintiyê me zêdetir bû. Wê deran min dest pê kirê, min ji xwe ew dema min wa bi çîk bi derebas kir. Di heya karîbûn pirsgirêkê min kêm min kêm kir. Yanî te resim xêz kirin dûre? Erê maşallah her hebî her bijî. Wêya bû ewilî e. Û werê dewam dike mesela. Anoka zarokê keçika min li cem min e. Ez li wan dinerim heyanî ew tê jî îşê xwe. Ez dawiyê îş min ara tedî min hebkî dayî ew jî ji ber zaroka ye ne li stûyê min de ne ew jî. Ama dilê min de sürekli ew tê de yî yanî. Niha jî tu xêz dikî ew wêne çêdikî. Mesela tu ê çi çêdikî? Çi wêne çêdikî? Axilbeyê xweza. Çingî ez pir bi hesreta xwezayê me. Ê ê çiyayayî, ê darayî, ê xwezayê yanî. Ev çivîk e, ev pinpinîk e, tiştê were yanî. Yanî tiştekî bi rastî jî daneke wergo ez gelek Carna gotinê gelek dayika pir bandorê li ser min re dikir. Mesela tu vî emrî te te dest bi wênesaziyê kirî, te wêne xêz kirine. Ew jî tiştekî gelekî gelekî xweş e. Niha tu tu wan didî hevû ew wêneyek te xêz kirine tu Erê. Ez gişa hiltînim, gişa ez biçîk. Yanî ji min ber dilê min pir qîmetlî ez bê yanî gavek çîk avêtî. Ji ber çawa Hanî însan giş çîka wan heye. Ama ê min mekteb xwest min nexwend. Wê demê derfetê me tune bû me neşandênê. Oquma yazma min tune bû. Min di wêya ez di wê di vê arê de ez wêya jî elimîm. Ez anoka min raştî kîtabê min nuh ba îro hefta ku wan deh ro bûyî min dest pê kiriye. Ama Pir kêfxweş im pê, bi kêfxweşî jî bi saeta ez karim bixwînim. Gelekî xweş. Di vê dira de ez pir bextewar im. Ji ber jiyana xwe min tim erê Xwedê kêmaniya ke malbata me re nede, aîla me re, bira me re derdê wan nebîn. Jiyana xwe tim me tenê me derbas kir. Ji ber a tu a mezin ya barekî te wa giran heye me fehm nekir çi merselê tu dizewicî jî eynî ew bar hîn girantir jî dibe e û zarokê me re min got yanî vaya çîka min ez ê ji xwe pêk bînim û min çêkir jî wele mamoste wan dema dibî mamostê resîmê Ez diherim jêr dibêjim mesele tê hinek teknîka min ji ber ez neçûm zivistanê wan ez nizanim ez vê mesele tişt nî şaşe bide lê ner dibê ana cumhur tu tu dersê bidin em mamosta me yeka Sûriyê ez em pêş kena mirim xweş bû yanî vaya wexta tiştekî tu ji cem xwe tu ava bike Pir xweş e zaten jin karê wê ava kirine. E karê wê ava kirin dema tişkî were değişik tu ava dike hepkî tu çîka jî distîne. Tu niha dere perwerdeya ji bo ne tu ne hema ji ber xwe. Le ji ber xwe. Bîn bîra xwe û tu tu xêz dike. We çaxê wexta tu were pêr çîk dibe ji xwe ber ew tiştekî xweşik derdikeve zaten. Demek mesele te got ez ê te ez ê vî karî bikim. Te got min dema pandemiyê kes astengî derxist pêşiya te ya em bêjin hevalê te ya em bêjin. Erê erê derdikevin ne pirsgirêk derdikevin ne min got ana min got min got cana tişt derdikevin dîsa jî wana nabin wana tew tehîm çîktir dikin bezatir dikin. Ez xwe tu demek. Em bêjin çiqas tu bê astengkirin heqa tu tu pêş bidere tu bi te şêrîn dibe. Erê. Daha bêtir hezkirina min de bêtir dibe. Ez bêjim saeta te xweş bi rastî jî ez ez gelek kêfxweş bûm ez wa bêjim ji te re Selma. Ê tu niha Mesela te got ez zaroka dinerim neviyê te hene li cem te û tu diber jî hem karê malê û em bêjin hem karê tu dibê ez wêna xêz dikim erê. Yanî vê hîsek çawa ye? Hîsek pir xweş e. Dibêjim kî bira qe mesele heger dilê dayika, dilê jinê de heger hestê wan hebe, xeyalê wan hebe, bira hîç li yaş nepirsin, bira li zeman nepirsin. Zarokê xwe wexta mezin kir, dibe kî derfetê me re çênabe. Ji ber em zanin çi ge. Em jin bi halê jinê, duruma jinê em zanin. Dibe derfetê wan çênebe, dibe îmkanê wan tune be. Ama dema ket destê wan, fersend ket destê wan, bira xeyalê xwe, bira tiştê dilê xwe de derxînin, bira pêr jiyan bikin, bira têxin jiyana xwe, wê çaxê ew ê tiştê xweşik derkeve, ew ê zaten huzûr tune yî, zaten kesî mere mutlu bike û çîk bike tune yî. Dibe kî ew hestê te wê te mutlu bike. Mere bi xwe bike. E, mere bi xwe dike. E, dibe texto, mere textorê xwe yî. Ez we rê bibêjim. Ka îja bira derxînin, bira ji xwe re çîk bikin yanî. Hîç nebe ya şê min çû ya vir di ya wê di. Bira ji xwe re bihana dernexîn, bihana çênek. Engela ji xwe re çê dikin aslında. Yanî em nebên piştî vî emrî kamê çi bikin, em nebêjin vêya. Waya xetere ye, waya şaş e. Îja Selma me Hem bi naskirina te hem jî bi sohbeta te bi rastî jî ez gelek gelek kêfxweş bûm. Îca em niha dixwazin tu ji me re tu bi wê hestê xwe yî kûr tu ji me re stranekê bêjî. Çiyayê me berfê lê kir. Spî bûye, spî bûye, Çiyayê me berfê lê kir. Spî bûye, spî bûye, Eşte dû.